Piştî ragihandina encamên taqîkirinên xula yekê ya xîndkarên pola 12 amadeyî û nehê bineretî û destnîşankirina yekemên her du qonaxên xwendinê bi awayekî ku hîç xîndkarekî parêzgeha Duhokê di nava van serkeftiyan de nebît, Rêveberê Giştiyê Perwerda Duhokê jî vê yekê bo hindê vedigerîne ku wek nerît xîndkarên Duhokê tevaya taqîkirinan li xula yekê encam naden. Bila netîce bê hîn şên bêne dehbin sada dê bo te qutabiya ên me derê rêjê derçûna wî 96 e û 97 e û 98 e di ber xwe de kurdî nekiriye an di ber xwe de erebî nekiriye an di ber xwe de filan ders nekiriye yanî dersek an du dersê têlay were pênc dersê dikirîn ihtimal çar şwasadin ihtimalek şwa 98 e yanî manayê êkê an yê duê ew ji ser astê herême. Mamostayek jî bikaranîna destewajeyan bi zaravê Soranî di nava pisyaran de dikete sedem û xîndkar jî xemsariya xwe bê behr nabînin di vî babetî de. Ez çêm vê gavê bo te pisyaret aboriyet ev sala da pênc pisyara bîn me derê ew her pênc pisyar yanî wuşeya bi kar îna wuşe di kitêba badînî de nîne. Bo nimûne helbijartinek îna bû îna bû awdiyokirdin awdiyokirdin ya di kitêba soranî de hey beynama di kitêba badînî de nîne ew du nimre ji qutabê me yê badînî çûn. Bêjim hindek ca ser mamoste dibîn hindek ca qutabî çikî hindek ca qutabî naxînî zewqê wî lê nadet û mamoste jî çêdibît lav şilove neket hindek cara. Rêja derçûna xîndkaran di taqîkirinên xula êkê da li parêzgeha Duhokê 17 ji sedê bûye. Ev rêje jî ya bê behr nebû ji rexneyên welatiyan. Lê saziyên perwerdeyî li Duhokê taqîkirinên xula êkê nakene pîver û geşbînin ji nimrên başên xîndkaran di xula duê ya taqîkirinan da. Dilşad Hîmû, NRT, Duhok.